Birêz Salih Muslim, endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê li Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê, şêweyeke rastewxwe dê digel me da bîtin. Birêz Salih Muslim, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Spas ji bo beşdarîkirina hewe. Destpêkê behsa vê lêhevkirinê bikin, vê rêkeftinê bikin. Piştî nemana Beşar Esed, Hûn jî dizanin ku ev e sêyemîn rêkeftin e lihevkirine di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e tê îmzakirin. Yanî vê carê çi girintiyek heye, zemanetek heye ji bo cibicikirina vê rêkeftinê weke xwe? Berî her tiştî silav û rêz ji bo we û ji bo gelê me yê Başûr û ji bo rayedayan Başûr ê ku hiştin em vê peymanê kanibin îmze bikin û em pêgin ji bo gelê me. Bêguman va peymana destpêkeke nî ji bo gelê Kurd e. Awayê têkoşînê jî gelekî cuda ye belkî bi bi hawanê dîn têkoşînê me hîn berdewam bike. Lê ji bo wê ew va peymana gelekî girîng bû. Sedemê wê jî ku komployê li serî Kurdan, gelê Kurd çêbûyî gelekî mezin bû. Belkî ne ji bo Rojava tenê bû jî belkî ji bo tevahî Kurdan bû. Û ji ber wê ew jî va şerê ku va demê dawî de yanî ji mehekê vir de li ser me hatî ferzkirin em mecbûr bûn xwe biparêzin. Lê di encamê de, encamê berxwedanê de û hevkarî gelê Kurd piştî derketinê serhildanê gelê Kurd li her çar partiyê Kurdistanê û bi alîkarî ê rayedarên Başûrê Kurdistanê û dostên me yanî Amerîka û Fransa îro gihîştine vê hevpeymanê. Rast e tiştê ku hûn dibêjin Yanî hikûmetê Şamê heta na gelekî car xwedî li hevpeymanê xwe derneketiye. Dixwaze bira yê dehî Martê be, Azarê be yan jî yê yekî Nîsanê be û gelek agirbesê hana ku hatî kirin jî xwedî lê derneketiye. Lê hema dibe de garantorê ê navnetewî hene. Yanî ê navnetewî berê jî dibûne alîkar lê hema wek çavdêr tevê dibûn. Hema dibe de garantor in. Yanî her kesî anî ziman. Dixwaze bira Fransa be, dixwaze bira ew Amerîka be, her di jî gotin em garantor in, bo tişta navê bimeşin û hetanê Manuel bi xwe jî yanî ê Serokkomarê Fransa bi xwe jî telefona Mezlûm Ebdî kir got em hûn îmze bikin got ez garantorê siyasetê ez radikim. Yanî garantorê xwe ew in û talî û pêşê jî dîsa ê me piştê me bi gelê me qewîne, berxwedanê ku çêbûyî bi gelê Kurdistanê qewîne. Baş e. Kak Salih, yanî ev rêkeftina vê dawiyê hatiye îmzakirin, eger weke xwe were cîbicîkirin hemî xalên wê, hemî bendên wê, girentiya parastina Kurdan dike li Rojavayê Kurdistanê? Belê tiştek nayê guhertin. Yanî hem saziyên me, dezgehên me û bi taybetî jî ê meselên Hêzên Sûriya Demokratîk yanî ê hêzên parastinê ewna li cî xwe dimînin. Belkî we jî xwendiye di bendê wana de li vê derê sê lîwa dimînin li Cizîrê û lîwayek jî li Kobanê dimînê. Vana gişkî ji ê herêmê ne û hêzên ê Sûriya Demokratîk in yanî. Vê bimîne ji bo parastinê dibin yanî herêm dibin parastinê hêzên me de ye. Yanî hîç hêzeka erebî derbazî Rojavayê Kurdistanê nabe? Na, na. Nexêr. Ey ji bo Kobanê? Na hêzên hikûmetê nêzikê nabin, na. Yanî ew heye belkî li ser bendê ê ewlekarî ê hundirîn hûn dibêjin. Vê ewna werin çendakî werin jimareke hindik werina Qamişlo werina Hesekê û hetanî ku xwe bi cî bikin ji bo ê tevlêbûnê yanî ê demcê, îndîmacê, întegrasyonê çê bikin û vê derkevin herin yanî bi awakî demkî ye ne ji bo mayînde ye. Ewana belkî demekê werine vê derê û wekî din jî ku întegrasyon ê saziyan ê din gişkî ku çêbû ti îşê kesî li vê derê tune ne. Baş e. Kak Saleh, yanî Kobanê jî ji Rojavayê Kurdistanê ji parêzgeha Hesekê qut bûye. Yanî ev çawa dibîtin? Kobanê fermanan, biryaran ji Hesekê werdigirîtin yan jî ji Helebê werdigirîtin? Hûn dikarin vê hinekê zelal bikin? Niha ê. Sûriyê heta niha tevî dabeşkirinê yê cografî bi goreyê mihafazatan e. Mihafazê Heleb cuda ye ji mihafazê Hesekê û mihafazatê dî. Ji ber wî hewî ew hêzên me hane ku li wê derê bimînin, hêzên leşkerî ê di Helebê de vê bi wan ve yanî bi nav pê ve girêdayî bin. Lê hema di serekatî de vê bi Wezaretê Parastinê ve girêdayî bergerî yanî girêdayî bin yan jî bi erkanê ve girêdayî bin. Ê di wir de jî vê temsîlê xwe hebin di wê derê de. Yanî pê ve girêdayî lê hema dîsa di bin telîmatê giştî de ê Kurdan de yanî. Baş e. Kak Salih ev yekdengiya Kurdan li hemû cîhanê, li her çar parçeyên Kurdistanê, ji bo Rojavayê Kurdistanê, taybet rola cenabê Serok Barzanî yanî we çawa dît û ta çend giring bû ji bo vê çendê ku ev defaktoye ji bo Rojavayê Kurdistanê dirust bîtin? Belê rêber başûr gişkî hem destek danîtî û hem jî di pratîkê de gelek tişt pêk anîn. Bi taybetî kak Mesûd û kak Mesrûr û kak Nêçîrvan. Nêçîrvan ji xwe malovanî kir ji bo civîna hana ku hevpeymanê bê qebûlkirin û îmzekirin û ew jî ji alîkî de yanî ê garantorê wan jî kak Nêçîrvan e. Ji ber vê wî yanî bi rastî yeketî gelê Kurd e ku vê çêbûyî li ser astê siyasî li artê gel erênan ji ber gelekî em pê yanî hem kêfxweş in hem jî rûmetê Kurdan diparêze. Em gelekî pê mewan yanî bextiyar in bi vî tiştî ku çêbûyî. Îcar ji ber vê wî em hêvî dikin waya berdewam bike yanî Kak Mesûd û û rayedarên me ê hana Başûr bi taybetî îro kanin Kongreke Netewî çêbikin, sazî û dezgehê ê Kurdan, partiyên siyasî, ê civakî giştî tê de beşdar bibin ji bo ku wek merceyek ji bo Kurdan çêbe. Em hêvî dikin ku kanibe vî karî jî bike. Yanî ew tiştê anî ku me xwest em di 2013 de bikin neçû sêrî, îro derfet hatine ku bibe sêrî. Baş e, yanî hem bi piştevanî û piştgiriya cenabê Serok Barzanî par sal jî Kongreya Lihevkirinê û Biratiyê û Aştiyê bû ez bawer im li Qamişlo bi rê ve çû. Yanî di vê carê de temam di vê rêkeftina lihevkirina niha hatiye kirin ji bo wergirtina postan, ji bo danûstandinan, ji bo wergirtina nerînan heya çend hîn amade ne weke PYD digel aliyên din yên siyasî yên Kurdî bi hev re bironin, wan postan dabeş bikin, bi hev re rêveberiyatiya Rojavayê Kurdistanê birêve biben. Hîn amade ne? Belê na, belê belê ne bes em amade ne, em beşdar in. Yanî ew kongra ku çêbûyî di 26 Nîsanê de li vê derê li Qamişlo çêbûyî, Partiya me jî tê de bû û partiyên din jî gişkî tê de bûn û wana jî şandeke xwe derxist ku va şanda ji bo pirsgirêkê kurdî çawa çareser bike, mafê kurdan ê demokratîk bi Şamê re nîqaş bike, ew şande hîn heta niha amade ye, komîteyeke yanî. Niha li bendê ye yanî vê hevpeymane ew ê derfetê veke ku va komîte jî here bi Şamê re rûnê li ser mafê kurdan bi taybetî deng bike. Yanî ji ber wê ew jî hevkariyê jî hene û Ê me rayedarê me li vê derê dixwaze bira kak mezlûm bê, îlan bê, wa tiştana jî anîne ziman ku em di demeke nêzik de vê baş anda here Şamê ji bo mafê Kurdan gişkî ku li ser bisekine. Yanî komîte heye, amade ye ema ê Şamê heta niha ku pêşwazî nekirine kêmayî ji wan de ne ji me de. Ê me em gişkî hazir in û heta yanî partiyê me yê siyasî jî ê Rojava gişkî jî tê de beşdar in û ne bes sazî gişkî yanî ne ê Partiyên siyasî tenê. Zor baş e kak Sala lê hindekê gileyî hene bi rastî li ser karakirina wê komîteya hevbeş ya kurdî pêk hatiye ji bo gotûbêjkirinê digel Şamê. Yanî dibêjin hinek caran taklayen heye li Rojavayê Kurdistanê weke pîwist in bi hev ra naronên gotûbêjan naken danûstandinan naken. Ev rast e gelo? Belê yanî waya ji bo me gişkan derbasdar e. Yanî îro ku komîtak heye me girtiye dare bi Şamê re diyalogê çêdike rûdine ew e komîte me ew danê ke yanî me erka wê van nîqaşan bike ku bi sêrî bike bi me gîne. Ema rojane em bibêjin ka te îro çi kir, sibe te çi kir, tu çi difikirî waya ez texmîn dikim astengiyê dike. Yanî kêmasî hene ji me gişkan re hene ne ji bo Aliyekî tenê yanî va ew ê meselen ew komîta me hana ku diçûyî ji bo peymana ê dehê adarê nîqaş dikirî. Rojane agahî nedane gişkiyan. Lê hema herkê ku derfet çêdibû digotin. Yanî pêşketinek çêdibû, guhertinek digot. Belkî tevî wê jî ku kêmayî hebin, kêmayî a yanî a komîteyê ku gişkî nikan bûn û pir tişt jî hene terefê ku tu pê re rûdinî dibê em naxwazin derkeve aşkere bê. Ji ber wê ew tu mecbûr î tişkekî xwe biparêzî sirriyetê wê. Temam kak Saleh yanî xelk pisyar diketin ji çarenivîsa Efrînê û Serêkaniyê û Girêspiyê jî. Yanî di vê rêkeftinê de ev jî beşdar in yan hêj ev mayne? Çarenivîsa van bajêran an van navçane wê ber bi ku de çîtin? Belê yanî hevpeymanê ji xwe gotiye ê ku koçber bûne ji cî warê xwe vê gişkî vegerinê û Efrîn jî di sereke de û Serî Kanê jî wiha. Vana gişkî yên vegerine hema demeke belkî ne îro bê belkî çendakî dîn bê hetanî ku wek hûn zanin li wê derê hêzên Tirkiyê hene li Efrînê jî hene li Serî Kanê jî hene li Girê Spî jî hene. Boye piştî niha dibe mesele ne a me tenê a me hikûmetê Sûriyê tev Em va hêzê biyanî ê derve em ji vê derê derxînin. Ê ku derkevin jî ji xwe koçber jî vedigerine. Wê çare bi xwe çareser dibe. Îcar dimîne li wê derê gel xwe bi rêxistin bike, saziyê xwe çêbike bîna berê û yanî berê jî ji xwe Kak Mezlûm Ebdî jî anî ziman. Tiştê ku li Efrînê bibin wek tiştê ku li Kobanê bibin wek tiştê ku li Qamîşlo bibin. Yani ti cudabûn wê tune bê Baş e kak Saleh ez bawer im di van rojên dawiyê de we civînek hebû digel Tirkiyeyê weke Rêveberiya Xweser. Ev civîn ku derê bû, çi hat gotin, li ser çi hat rêkeftin? Ew aşkera nebû. Yani têkiliya ku bi awakî çêbû ê karê derve bû. Ew aşkera nebû veşartî me heta çi hatiye nîqaşkirin e gihîştine çi encamê em nizanin. Bes ez texmîn dikim ji ber piştî wê tiştê ku ji rayedarê Tirkiyê derketî gelekî pozîtîf li vê nihêrîn. Yanî calikî de îqna kiribin ku va peymanê hana ku çêbûyê ne li dijî wan e. Yanî ji ber piştgiriyê xwe anîne ziman.